Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xweş ku birayê ku me guhdarî dike, em îro ji wara behsa mijareka girîng ku di civakê de gelekî girîng e û em bi di nava İslamê de di nava Musulman da tiştekî gelekî girîng e. Em bi mijara ser malbatê, behsa malbatê bikin û behsa zewacê bikin, behsa jin û mêra bikin. Em îro dixwaze ji wara tişteka em bivê rojane ku roja bi me her kesî alaqadar dibe, bi me her kesî em bê têkilî wê em her însanekî bi wê alaqadar dibe û divê her însanekî bi vêya re meşxûl bibe ku serê xwe ser biêşîne. Her wisa bi piranî kesê Musulman, kesê ku ehlî îman, kesê xwedî wîcdan û merhemet girê dide ve em serê xwe ser vê mijarê bihêşînin. Mijara zewacê. Ji bo xatirê ku însan têkilî wan bi hev re baş derbas bibe, Xwedê Teala em bi vê li ser gelekî em bi vê gelekî hîm daniye, gelekî esas daniye, gelekî bingeh daniye divê însan heyata xwe li ser wan bingeha ava bike û li gor rêbaz û sîstem û em bê prensîbê wan rêbaza herê ku karibe jiyaneka bextewar an jî em bivêjin jiyaneka bi rêk û pêk, jiyaneka hem di vê dunya de mirov serfiraz be, hem li ba Xwedê Teala meriv çawa be, meriv bi serfirazî, bi rûspitî her huzura Xwedê Teala. Xwedê Teala ji gelek tişta re em bê esas daniye û her wisa ji bo avakirina malbatekî ku di avakirina wê de xêr heye, xweşî heye, bereket heye, merhemet heye, Xwedê Teala ji vîya re jî rêw rêbazekî em bivêjin dînî û mirovê daniye, ji wê re navê tê gotinê müessesa zewacê. Ji Adem aleyhisselam bigire heta roja îro heta xiyamet rabive, temamê ji müessesa zewacê, ji em bivêjin organizasyona zewacê kevintir, qedîmtir, tu müessesekî din tune ye. Ji bo xatirî ku însan li hev zêde bibin, Xwedê Teala ji wara müessesa zewacê daniyatiye. Lewra Xwedê Teala her tişt em bivê cot afirandiye. Xwedê Teala her tişt cot afirandiye. Jin û mêr jî cot afirandiye. Jin û mêr jî Xwedê Teala ew jî cot afirandiye. Mesela em bivê Xwedê Teala di ayetekê xwe de war dê di Sûreyê Zariyet ayeta 49 da divê وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Xwedê Teala dibêje Eûzû billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Divê me ji her tiştekî re me her tiştekî cot afirandî, zo afirandî. Ji bo xatirê ku hûn tihêvî kirin ku hûn bi bîra xwe bînîwere. Hûn bi bîra xwe bînîwere çima Xwedê Teala her tişt em bivê cot afirandî. Ji ber vê însan jî çawa însan nêr û mî afirandî, heywan jî nêr û mî afirandî, her wisa em bivêjin nebatat jî mêr û afirandî, dar jî mêr û nê afirandî. Yani nêr û mî di temamê mexluqan da, di temamê tiştê ku Xwedê Teala xweliqandî, di her tiştî de Xwedê Teala nêr û mî afirandî. Ji bo ku ji ber wê jî ku jin û mêr jî mesela jin û mêr yek nêr mesela bê jin û mêr nêr avana bi awakî ruhî demal ba hevdû be, em bi hev re bijîn û li hev Xwedî derkevin her du em bivên jiyanê tekamül dike. Yani gava jin bi serê xwe bi tenê be, mêr bi serê xwe bi tenê be, tu xêr bereketekî di yekbûna, di tekbûna mereva da tune. Gava jin û mêr hatin ba hevdû mêr em bi vê nêr tima mêr dike, em bê mê tima nêr dike. Eva yek ji sünnetê Rabbil Alemînê. Her de heywana da û her wisa insana da ji wisa ye. Vêje îja ji bo xatirê ku nêr û mê, însanê nêr û mê, em ê mêr û jin bi hev re bi awakî meşrû bi hev re em bivêjin têkilî dayine, Xwedê Teala ji wê re zewaca müessesa zewacê danî ku navî nîkah e. Ji berî Xwedê Teala di Sûrê Beqere ayet 187 da wiha behs dike
دوی هن لباس لكم وأنتم لباس لهن هون دوی هن أو جنان يعني جن جوارا جلو برگه و هنجی جوارا جلو برگه یعنی چوا ام به انسان که گوا تعزیر رو در که نوا سوقاق نوا سکاق نوا شارع در که نوا کلانن جرا عیب شرم ام تمام هنگ وجود اوی بدن اوی جیکو عورت دوی نخویه گوا در که عیب دک شرم دک ام به گا جلو برگ لیب وان عیب و شرم وان ام به دخملینه دنخیمینه هر وسا جن لبسا مرای مو لبسا جنا خوایه مرو عیب و عار جنا خواد دنخیمینه جنا مرا عیب و عار مرا دنخیمینه یعنی بدنه کی به لباس چه ناوا چوال بدنه کی تعزیر روت به لباس چه ناوا هر وسا میره کی بیجن جنه کی به مر ناوا افجی با آواک مشروع دوی ورن با هفدو به هفرا چوا بکن مؤسسه کی جهکن به ناوی زواجی بزوجن نکاحی ببرن لگورای بجین مخابن ایرو ددما مدا گلک انسان درک ettin, گلک müessese derk ettin, گلک ریخستون سازین سیویل و سیاسی درک ettin. هر یکی تبرو برکی کرن دستی خوا جبو خاطر müessese زواج سروبن بکن چش دستاورن دکن. مثلا جن ناوی کردی دا ناوی جن جیان etti. Yani ایرو herkes جن معنای جیانه. Yani herkes iroş boş yani şerdeki cengdeki devlet lehadıkı ilhad karın çedeki sırf boş yani hoştur bakın avsay. Leme xabet de nava meda derketi hnik insan evji kültüra ku ji Türkiye gırtın ji kemalizmi gırtın yani ji embeveji jivan çepe Türka gırtın nave jinera qabahat divine yani jera kemasid divine mer be jinamen her veki meru jinahwa kem divine yani jine nave jine جنرا که ماسید وینه مر ام بوی خدا تعالی یک مر چکری ارشی یک جن چکری ام بوی ده تمام زمان داره یک نر یک میه مثلا عربی دوی هیه هو مثلا هیه جن هو مره مثلا سوئدی دوی مثلا به انگلیسی دوی شی هی مثلا ام بوی شی جن هی مر عربستان ام بوی کرمانجی دا وی مثلا ام بوی او وی جن وی مر و yani ام بوی جن مر ده همو زمان ده هیه لهن کس رابونه جبوکو بفطرتا انسان بریزه جبوکو انسان جعیاری وان در بخیره کو وان جعیاری وان در خیره کو نهیل با آوه که فطری کار بکه کو حضور وان تک بوه راد و سیخوا بلسر ناوی جنام احساساوا دکن دوی ناو کو میر جنا خوارا به جنامن اویاج بو جنه که ماسی هف جنا من هواله من هوالاته اوا دبنی ون هوالا دا دبنی وی هواله دا hani gotenin embevejin boyakiriye gote hindrevi bina genijete hevalamın da bu hevalate manavi tukarı eka beyanli biji hum bu avaki be meşrub hevra biji avat karı be hevalamın ve yahut hevalemın embe bu merad ve hevalamın bu jene veje nahir gava insane ki go jenamın yani go meremen go kevaniyamen go malkhoymen efte manavi em zevcine orta meda nikah heye yani ila icabna ki kurdeme bejiname kurdeme devi malkhwa mali diya zaroka em bevejin kevaniya mali em be bave zaroka yani bu avay em jar em qısadıkın ne lazım ila o gotana jinu merji em beve tişteki Xwedê Teala em ek mer yek jin afrandî û Xwedê navê me werdanî em jî ji hevra vê va jina min û va mêrê min e yan jî em bê vaya em bivê kevaniya min û va ji malxwê min e her tişt kar wergotinim. Ala kulî hal her insanek hinek insan rabûne ji bo xatirê müessesa zewacê binpê bike bêqîmet bike kêm bivîne em bê wer tişteka mütexellif paraketî paşveketî nîşan bide çi destê wan tê dike bi navê hurriyeta jina hurriyeta em bê azadiya jina bi navê wekheviyê wekhevî hurriyet vana em bivêjin azadî gotinên boyaxkirîne hundirî pûç û vala ye û hinek ji hundirên we da em bivî bîn jêtê ji ber ku em bivêjin di bin van gotina da dixwaze bi cinsiyeta mêr û jinê bilîzin bi cinsiyeta wan bilîzin Xwedê Teala jin çêkirî mêr çêkirî hedîseka Pêxember aleyhissalatu vesselam heye divê nealet li wî mêrê ku dişibînin jina nealet li wê jina ku xwe dişibînin mêra mana wî çi ye
Yani gava Xwedê Teala tu jin çekirî xusûsiyetê tê taybet heye. Emir xusûsiyetê wê taybet heye. Divê Xwedê Teala dixwaze jin bi jinaniya xwe de civakê de xuya bike û bi jinaniya xwe reng û deng bide civakê. Dixwaze mêr jî bi mêraniya xwe bi reng û dengê xwe mêraniyê em bivên reng û deng reng bide jiyanê bide civakê. Gava jin bi jinaniya xwe de civakê de hebe xweş e. Gava mêr bi mêraniya xwe de civakê de hebe xweş e. Lê hinek însan rabûne bi fitreta ve nadilîze, bi qodê jinaniyê dilîze, bi qodê mêraniyê dilîze, bi eyarê wan dilîze. Çawa dike jinan jî jinaniyê derdixit ki em bivê rola Xwedê Teala dayê mêra dide jina, rola Xwedê Teala dayê jina dide mêra, her du givaş eyarê xwe derket. Tu carî serfiraz nabin. Eya jin li gora ku fitret hatî xweliqandinê em bê di mala xwe de bijî, ji mêrê xwe re hurmet bike. Mêr gava li ser fitret ku hatî xweliqandinê di malê de em bê mezine malê bike, jina xwe rehmê bike û jê hez bike. Ev huzurê dide merve. Ev kesê ku bi navê hurriyetê, azadiyê, wekheviya jin û jina û em bê şiddeta dijî jina hin kes derdikevin, evana bi eyarê insana dîze, çawa tu bi eyarê bilgisayareke, eyarê kompyuterek tu bîzî, tu malzemekî wî derxe, ew bilgisayar tu carî nava normal em bivêjin naxebite, tu berhemekî nade, tu jî îstîfade nake. Ew kes jin û mêrê ku bi kodê wan halîstinê, bi kodê jinanî halîstinê, bi kodê mêranî halîstinê, em bivê jin ji eyarê xwe derket, mêr ji eyarê xwe derket, her kesî wezîfa xwe guhert, em bê îrk û wezîfan hat guhertinê, tu carî heta li fitreta xwe nezivire, heta li eyarê xwe ku Xwedê Teala fabrika çawa çêkiriye, heta li wê nezivire, tu carî serfiraz nabin û tu carî bextewar nabin, tu carî jî aram û huzurê nabînin. Ji ber ku jin dema em bê fitreta xwe derket, heya rûyê jina heye. Tiştê ku jina dike jin heya ye. Gava heya rûyê jina qetiya heya nema, jin dixwaze her tiştî bikin. û em bivê tiştê ku ne de kêsa wî de, tiştê ku ne di hêza wî ye, ne di quweta wî de, ne karê wî ye, barekî din lê bar dike, jin nikare pêra muamele bike û nizan çawa pêra muamele bike, nizan çawa bi ser dikeve ve ew dike yani ji ber ku ne karê wî, ji ber ku ji bo wî nehatî xweliqandinê, ji bo wî nehatî afirandanê, karê wî esasî êdenîna heye, vêca her terî zêde dixwaze, her terî zêde dixwaze. Tu çiqa bidê zêde dixwaze, her wisa em bivêjin bê huzur dibin. Ji ber vê yekê Xwedê Teala müessesa zewacî danî, em yek jinin yek mêre û divê em malbata ava bikin, em bizewjin, zarê xwe bizewjînin, li ser esas û rêbaza İslamê danî em bizewjin ku karibe em bi hevra jiyaneka bextewar derbas bike. Em bivêjin însanê ku dixwazin cinsiyeta me xirab bike. Yani em bivê civakekî bê cinsiyet. Gava cinsiyeta jinê nema, gava cinsiyeta mêrik nema, wê şaxê însan ji fitreta xwe derdikeve, ji xulqiyeta xwe derdikeve. Çawa em bivêjin gihakî, gulekî, darekî, em bivê tiştê ku tê da dijî divê ax be, gava te rihê gulê ji axê qetan, rihê darê ji axê qetan bê axîşt, wê bi heşk bibe yan jî em bivê çendekî avê bijî dîsa heşk bibe. İnsan gava ji xulqiyeta xwe derket, gava li ser wê fitreta ku hatî xweliqandinê gava derket, em bivê ji eyarê xwe derket, tu carî em bivê erê însan namire, lê tu carî heta sax bî serfiraz nave huzurê nabîne, aramiyê nabîne. Xwedê Teala di malê da divê her malbatekî Müslüman bizanibe. Mezinê malê mêr e, lewre îrk û wezîfa mêra giran in. Hesasiyetê mêr û jinayê mîne hev nine. Xwedê Teala em bivê jin bi şekrekî xweliqandiye, di hinî xusûsiyeta jin jî mêr zêdetir. Di hinî xusûsiyeta da jin mêr jî jinê zêdetir. Li hemberî bûyera, li hemberî musîbeta, li hemberî em bivêjin qeza û bela, jin bi qasê mêra nikar berxwe bide, nikar pêşwazî bike, nikar hema cî de realîst bifikire, hinekî em bê tik divê serîqan lê bisekine, em bivê mesela hinekî em bivê wisa ku neyê lîstikî bi hesasiyetê xwe û bi hissiyatê xwe hereket neke. Li mixabin mêr wisa nine. Em bê jin wisayê bi hissiyet hev digere, diltenike, zû dikare em bivên bigirî, zû dikare li ber tişta bikev, lê mêr ne wisayê. Ji ber wê Xwedê Teala aramî
خدا تعالی مزنه مال دای دست میرا هر وسا خدا تعالی حضور جی دای جم جنا جبوکو ایرو هر کس به حضور دیگره هر کس حضور دیگره و کسی که حضور ندیدی حضور کو خدا بس کری لورا لگورا کو خدا بس کری حضور نگره لگورا هوا و حواسی دل خود حضور دیگره یعنی قدام تشته کی لگورا برجوندی وی به منفعت وی دا به خدمت وی به حق قوات تشتكي ند برجوندي ودا وقوا ند منفعته ودا وقوا خدمته ند حق بيجي الجورا من حقه ابجي بخارشتنا ظلمتنا زورداريتنا ديكتاتوريتنا وام بيجي جواكي تابل هذك جواكي دو فساد اخلاق دو فساد نسل دو فساد ام بيجي طبيعت دو فساد وسائر مخابن اب ایرو دنم بده افتش درکتی بالا خبر خدا تعالی جبو آرامیات جمع جنی خدا تعالی در سوره روم آیات 21 ده وها بعض دکم و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم مودة ورحمة ان في ذلك لآيات لقوم يتفكرون دوی آیت خدا تعالی جنشان قدرت خدا تعالی خدا تعالی جن نفسه و جوار جن شکری یعنی ام چه خدا رم آخری شکرنه خدا جن آخری شکریه و جعل بینکم مودة و رحمه خدا تعالی نابر و حسکرن و اوین و رحمه دانیه اف تبی معنای کو حسکرن اوین رحمت برکت شفقت مؤسسه زواج دای انسان لجنا خو حرمت دک جنا خو شفقت دک جنا خو انسان کو دین خو ناز بک ام باسا نورمال انسان که دکار هم بيجي ولا د جواک د تشت و دی ساتونه بله لورا جواک اسلامی دوره اگر جواک لگورا وان آیتا حتی پرورده کرنی اگر سیاست مدارا ری بدا قرآنی که مسلمان لگورا وان آیتا را لگورا اسلامی بادا پرورده کرنی دینی خواه ناز کرا پیغمبری خواه ناز کرا ری باز اسلام ناز کرا و ایرو جواکا مهوان نبا و جی چوان نبا و جی ایرو ناتا شدت هم برج نادا کرنی سیاست مداری لایق و سیکولر ری ناد اسلامی و تشتی که بن لدور اسلامی کتی ناو اسلامی و بن ناو اسلامی ام به حرکت دکه انسان جهل و نزان و نخواندی هشتیه و انسان جهل و نزان و نخواندی شواده که او رادسه دست کده هز هبه لیدن حقارت دکه لگورا و او کسی که لایق و سیکولری که دوی میر لجنه حقارت دکه او بخواش حقارت نکه او بخوا ظلم نکه دولت زلهز لیدن دکه پارتی مزلی پچوک دکه یعنی قانونا دارستان وسای انسان بهز لیدن حقارت دکه دی اسلام دوتونه اگر میری مسلمان جنی مسلمان لگورا کو خدا تعالی وظیفه دایوان اسلام بزنیم با بخوان دا ام بویژن فیر بوا لحیدا خوا تطبیق بکره ایرو تجاری نوا مسلمان دا شدت تونه بو او aiله کو مالبات دیندار aiله مسلمان حاجی دینی خواه نجنون بیر ابداً نوان دا شدت تونه انسان جهل جوان شدت ای خدا تعالی دوی صورتی دا دویجه مج نفسه و آیت سوره روم آیت 21 دا دوی مج نفسه و جنجوارا شکر و حسکرن و اوین و عشق و اوین که نابراوه انسان که به دوست خورا دجی به حیجیانه که به مشروع که به نکاح دجی دکار مه که عشق و اوینه بکه هفته که عشق و اوینه بکه دو ماه شش ماه لدقا دم عشق و اوین نامان دا نما برفسه ترین هفدو دن محکمی دو نیاری هفدو دجمین هفدو اما انسانی که آوائی که نورمال به شرط و مرچ بیکو حساسیت خوددان برتش خورا جن لمیرا گریه میرک دیتی زوجی میرک لجین گریهش خورا نورمال با که عرف عادتی ولاد زوجی او 5 سال دوام دکه 3 سال دوام دکه هنوز جرا نمادن نخواشی در کیفجی او اساسا زواجی لورا او لگورا کو خوده گوتی ام به او خو ملباتا خو واکری لیوان دم خورتو که چه زمان هننا شش ماه هفت بردن سال که هفت بردن 2 سال هفت بردن دمه که هفت بردن جبر کو اسلامی دوره خدا تعالی دویجه دم خدا تعالی ام به حسکرن اوین عشق شفقت و مرحمت کریم مؤسسه زواجی خدا تعالی دوی این فی ذلک بگمان دویادا لقوم لآيات علامتهن درسهن شيرتهن لقوم يتفكرون جبو قومي كو بفكر حزر بك بپونجه لسر تشتا ام بي اخر خواب کار بینواره
Xwedê Teala viya me re behs dik. Lewre ev bilgisayar, ev telefona destême ev televizyonê ku îro hene, fabrika ku çêkirî, ew fabrika baş dizane, dikê direwî de problem heye, ew çawa dixebite, kîjan aletê wî saxlem e, kîjan aletê wî nesaxlem e. Vê jî Xwedê em çêkirine, Xwedê ruh dayî me, Xwedê Teala bi xusûsiyetê me zane. Li gora hêz û quweta me, Xwedê Teala irk wezife daye me. Na em irk wezifa Xwedê re qebûl nakin, ew kitêba ku Xwedê ji me re şandiye, em vê kitêbê li gora wî heyeta xwe tenzîm nake, em li gorê hewa nefsa xwe, an jî hinek nefsê de hewa hewesî hin kesê layık û sekûlerî ku ji din û diyanetê dûr, em bê me îlah hin kesa îlahê xwe kirine, nefsa xwe kirin îlahê xwe, şeytan kirin îlahê xwe, serok û serwerê xwe kirin îlahê xwe, li dû wan diçe lome problema hene heye. Ji ber wî gelî Müslümanan hûn bin, li dînê xwe bifetilin, li eyarê xwe bifetilin. Eğer hûn di wan navan partî û rêxistinê layık û sekûlardan e, derhal ji wan biqedin, li dînê xwe verin, li Qur'anê verin, ji xwe re cem mamostekî, melekî, alimekî ku İslamê dizane çok bibin, İslamê bielimin, fêr bibin û li eyarê xwe biverin, İslamê bijî ku huzurê bivîne. Heta hûn İslamê ne jî ebedin huzurê navîne. Hûn me heftekî dilxweş bin, hûn mehekî kederin. Kulla we heye, kedera we heye. Em bivê hefs zindan e, em bibêjin li hevxistin şer û pevçûn e. Ama tu İslamê bijî, tu İslamê bijî ebedin ev tiştana tuneyê. Ew kesê ku, ew rêxistinê ku êrişê müessesa zewacê dike, êrişê muqeddesatê İslamê dike, İslamê piçûk divîne, ji wan dûr bisekine, ji wan bireve û têkilî xwe ji xirî têkilî normalê însanî tu têkilî xwe mara nabîne, welew eqrebayê te herî pêş bijî. Ji bo vê jî dibêjim înşallah Xwedê Teala me gişta têne ser riya rast, Xwedê Teala riya rast ki para me gişta, me dike peyrevê Qur'anê, peyrevê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam û em îro şûnda ji we re di meseleyên civakî da, meseleyên exlaqî da, heta ji destê me hat em ê ji we re bibêjin, li gunê mirsiyê we be, eğer hûmana godarî nekin, ne de godarî kirinê û her wisa rexne û pêşniyarê xwe jî me re neşînin, heta careka din bimînin di xêrî xweşê da. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.